Gote bûkanê bûkanê lî bûkê bûkanê bûkanê delalê bûka me wanakê lî bûkê. Dema ew xweş bê temaşevanê hêja û delal em ê îro bibin mêvanê gundê Rûbarya. Gundê Rûbarya girêdayî navçeya Dêrikê ye. Li ka werin bi hevdû re mezênin dayikê me çi kar di vî gundî de kirine. Karê dayikê xwe jî em ê pêşkêşî temaşevana bikin û em jî we dawet dikin em hev hevdû re derbasî gund bibin. Lê ji xwe niha em di şarayê re dimeşin, derîk jî vekiriya û ez bêjim bêhna dû jî tê. Ka em meyzên ka çi li vir heye. Malê! Qewet bê ji we re. Çawa ne çixbarê we ne. Qewet bê yadê. Yadê xwe bide naskirin. Ez Sabah em ji gundê Robarê hevseroka Komîna Robariya me. Wey ser çavê min, ser serê min, ji xwe qewet bê ji te re. Ez te jî nas kim. Qewet bê ji te re. Çawa yî? Saxiya te wele. Hemd baş bî. Wey sax bê. Navê te jî nas kim. Navê min Hemdiya ye. Wey ser çavê min. Qewet bê. Ez ê niha vê ca bime mêvanê we. Sax bê. Em ê hinekî te betal jî hêlin. Te ji xwe navê te jî me nas kir û qewet bê. Me jî dû ji hewşê diçû, me got bi Xwedê dayikê me jî kar dikin. Ser sera, ser çava, teve qenata teve. Ser û çavnêşin. Heme 5 deqa jî nanê we jî xira nebê, em ê dest bi pirsê xwe jê kin. Nanê sêlê hûn çêdikin? Nanê sêlê çêdikin, mala xwe ha min e. Mêvanê wa hene vê îro nanê sêlê çêkirine bagirê me hat ji war çêkirin. Yanî tu jî hatiye alî xwişka xwe. A. Merheba. Çawa yî tu baş î? Baş im tu sax bî. Em karin navê te nas bikin? Leyla Hesen Mirad. Ji gundî Cerûdî me bes Zibêdî mizewec. Ser çavê min ser serê min. Ema dema berê karê te kirî, te jiyana xwe çawa derbas kir heta roja me ya îro? Ti qet bêjê me yanî rezîlî û teedarî, nexweşî ew dîtê. Yanî şixulê Arvana, bêjingê, nan. Belê temaşevanê hêja û delal, em îro mêvanê gundê Rûbarya bûn û me jî gera xwe bi dawî kir. Me dayikê xwe dîtin, dayikê me jî behsa karê xwe yî dema berê kirin, çîrok gotin, stran gotin. Dayikê me jî kêfxweşiya xwe ji bo me ayîne ser ziman û em jî gelek gelek kêfxweş bûn. Ji bo beşdarbûna we jî em we gelek gelek sipas dikin. Em ê niha xatirê xwe ji we bixwazin heta heftiyeke dî car dî em ê li pêşberî we bên, niha jî bi xatirê we.